ji sedî hefteyê Dinyayê ji okyanusan pêk tê. Gerstêrkere tenê newargeha jiyanê herî mezin okyanus. Wekî dî di sazkirina avhewaya Kureyî de jî alîkariyeka mezin dikin. Ava okyanusa bi xwe û şor e û hawîrdorê perzemînê girtiya. Ji 4 herema têne holê: Pasîfîk, Atlantik, Hînd û Arktik. Di okyanusan da hemû dewsên materyalên Dinyayê cih digirin. Lê îyonên sodyum klorûrê got bi baranê re tên û kulekê got dibinê okyanusan da mîneralan belav dikin, okyanusê dixine xwediyê teemeke şor. Guherandina avhewayê bi sê şekla tesîra okyanusê dike. Ya pêşî okyanus germ dibe. Bandora sereyan tenê Dinyayê germ nake, germahiya okyanusa jî bilind dike. Sed sala gome derbas kir da her serê 10 sala germahiya okyanusê 0.13 Fahrenheitê bilind bûye. 3 salê dawiyê da germahiya behran gihîştiya asta herî jî. Ji bo yî got av germ dibe hê bêhtir hilm çêdibe û ev hil ji bahozên bihêz têne holê. Germahiya zêda jiyana resîfên mercana û candarên hestiyar jî tehdît dike. Ekosîstema ji penguana heta foka û candarên okyanusa xera dike. Ya duyemîn behr ji salan 1930 heta niha di qata bêhtir bilind bûne. Behr tenê ne ji bo yî got av germ dibe û qebrê bilind dibe. Hê bêhtir ji bo yî got qeşayî de helin bilind dibe. Gava got av bilind dibe, deverê got berav bin, lê ziwabin ji wan cihan re ev tişt dibe sebeba lehiyên mezin. Encama guherandina avhewayê siyemîn asîda okyanusan zêde dike. Ava behra karbondioksitê dimije. Ev tişt jî pH okyanusa kêm dike û asîda okyanusan zêde dike. Ev asîd berhevkirina kalsiyum karbonatê kêm dike. Gava got kalsiyum karbonat kêm dibe, candarên weka mercan, kevjal, midye û candarê xwedî qemûşk di çêkirinan qemûşkê xwe de dikevne tengasiyeke mezin da. Parêzan herî girîng ji bo yî okyanusan ew got em gazên sereyan kêm bikin. Kêmbûn îro dest pê bike jî ji bo yî got gazên di atmosferê de ketine ser hev bela bibin, wextekî dirêj lazim e.